Belê rejîma Esed hilweşiya proseyeke destpêkirina Sûriyek nû gotê rêvebirin. Bes di vê proseyê de cihê Kurdan çi ye? Rola Kurdan çi ye? Kurd û Sûriya nû. Em dê li gel Nîzar Mûsa endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yekîtî ya Kurdistan Sûriye ji Vienna ya Nemsa paytexta Nemsayê bigirine desta silav bo te kekê Nîzar. Kekê Nîzar Sûriya nû Kurd rolekî girîng têde dilîzin. Tu çawa dibîne, çawa dinirxîne? Silav û rêz kak Cemal tu jî û temaşevanê Kurdistan 24 û herwiha kargerê Kurdistan 24. Sûriya nû ji xwe Sûriyeke bi rastî yanî kar ser tê kirin ku bi rengekî û şîwazeke nû were damezrandin. Kurd jî wekû pêkhatêkî sereke di vî welatî de tê wê hesêbê ku pêkhatî duwemîn e di vî welatî de. Belkî rewşa ku niha li ber çavê me jî ne rewşeke gelekî zelal e. Dem hê kin e ku em karibin bêjin heta çi astî û çê çi hedî wê tiştê tiştê wê herine serî. Tişta ku niha dibê li Şamê yanî guftûgowek bi rengekî gelekî sivik tê kirin. Îro jî ez bawer im rêveberê Sûriya nûayê demkî ragihandina wî jî hebûn û xalin zelal kirin ku yê ew bi xwe jî bersiv bûn ji bersivne gelekî giring yê ku her kesî ev bersivê hinê dikirin. Ya dî jî ji aliyê kurdî ve em bêne ziman. Yanî tê ji bilî ji bilî hebûna kurda ya ku tê wê hesêbê ku pêkhatiye doye di vî welatî de hinekî nehazirbûn û neamadebûnek heye ji aliyê Kurdî de wekû ku çi pêkhatî dîdî di vî welatê de ew jî hê nehazir in ji wa guftûgûyê ku em bêjin li ser masekê li Şamê ku bi rê ve herin. Yanî pêkhatiyê sereke pêkhatiyê Sunniyê Ereb e, seranserî Sûrî hê ew jî nakokiyê nakokîn li cem wan hene û ew jî hê haziriyê xwe nedane xuyakirin. Tenê pêkhatiyê dî belkî ez bawer im hazir bin lê her wiha pêkhatiyê Kurd jî di baweriya min de hê hinekî Ew nêzîkbûn û ew nerînên hevbeş û ew ew atmosfera ku tê xwestin bi rengekî û bi yek deng û bi bercewendîne zelal û xuya berê xwe bidine Şamê. Hinek sedemê wa jî astengîn in. Îro siyaseta rêveberiya li ser erdê ew rêveberî hinekî sedem sedem bû ku heta weke niha astengîn ji rewşa giştiye Kurdî li seranserî Sûriya re ku ya dibê em bêjin kelem di pêşiya nirîneke Kurdî ye. Baş e kekê kekê Nizar dixwazim dixwazim bizanibim niha li Sûriye guhertin çi bû? Tê çaverê kirin ku ev guhertin li ser erdê jî xwe diyar bike. Yanî rêvebiriya xwe ser bê hesede be yanî ew bi xwe xwe naguherînin dê her wekî xwe bimênin. Şiwa ev jî pirsa herî giring e kak Cemal. Yanî her kes ev xwesteke her kesekê yê ku mijûl e bi siyasetê ku vê bangewaziya hinê û vê xwesteka hinê ji vê rêveberiyê û kesê ku îro vê revêberiyê bi rê ve dibin. Yanî îro wekû ku tê ziman yanî şer'a bi xwe jî xwe diguharê. Yanî îro gelek kesatî û rewşeke nû rewşeke nû li Sûrî pêk hatiye. Her kes xwe jê re amade dike û her kes xwe diguharê di aliyê ku em bêjin îro hevgiştinek li seranserî Sûrî çêbibe. Lê mixabin gor ez dibînim, gor ez dişopênim ev rêveberiya hinê hê ew asta ku jê tê xwestin hê nekiriye û hê xwe neguhartiye, xwe nexistiye di wê astê de ku hinekî xwe bide bi qebûlkirin berî her tiştî ji ji miletê xwe yê Kurd û tevgera xwe ya siyasî û ya duwemîn jî ji pêkhatiyê li ku li Sûrî dijin. Di baweriya min de wekû gavên praktîk Yê ku jê dihatine xwestin û niha jî jê têne xwestin ew in, yekemîn, berî ku ala şoreşa Sûrî hildabane gerek berî her tiştî ala Kurd û Kurdistanê hildabane û piştî wê ala şoreşa Sûrî hildabane ku ew jî wekû simbolekê bane ku bo nêzîkbûnekê ji Kurda temametî û hinekî Kurdayetî temsîl kiribane. Ev yek. Ya du e. Ew ê bi xwe xwestibana ku vegera pêşmergê roj. Ku hatibane ewa jî cihê xwe girtibane di rêveberîkê de, di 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 alîkî de ku wekû rehetîkê ava kiribane ji ji kurdê deverê re û ji hêzê Sûrî re û hêzê dewrdorê re jî ku îro ev hêza hinê ya destê wê bi kuştina Sûriya ya destê wê em bêjin tenê bo avakirinekê hatiye amadekirin Ew karê cihê xwe bigire û hinekî rehetîkê û qebûlkirinekê jî li deverê, hebûna wê li deverê bide pêşkêşkirin. Di baweriya min de ya sê jê dihate xwestin belkî gotin ser kar kiriye, ew jî vekirina xwe ji pkk û bi rengekî praktîk gerek gavna di vî alî de bavêjê de bi rengekî Ew nerîna ku em behsê dikin herê serî û hinekî çarenûsa pêkhatê Kurd hinekî li ser masê em karin Kekê Nîzar Kekê Nîzar nuha di dinyayê de tu caran gava ku hevpeymanî çêdibin, gava ku yekrêzî çêdibin li ser bingeha berjewendiyên partiya yekrêzî çênebûne. Yanî yekrêzî li ser binemaya niştimanî, berjewendiyên neteweyî tê damezrandin û di wir de jî xalên sereke yê berjewendiyên neteweyî jî mesela nîşaneya neteweyî ye, ez ji te re bêjim berjewendiyên gel in, berjewendiyên neteweyî bi giştî ne, nirxên niştimanî ne. Ev yek li Rojavayê Kurdistanê hûn jî wekî ENKS jî û HSD jî yan jî em bêjin Rêveberiya Xweser amade ne di vê çerçeveyê de yekrêziyekê dirust bikin yan jî bila berjewendiyên neteweyî li aliyekî bimînin her yekî berjewendiya xwe yê partîtî biparêzê. Çê dibê wisa kekê Nîzar? Na, çê nabe kak Cemal. Ew tişta ku tu tu behsê dikê eynî ew e ji xwe ya giring ew e ya ku em em ser diaxivin û berî niha jî min behsê kir min behsa mîkanîzmekê kir ku bi wî rengê hinê em nakevina şaşîtiya de û wextê me bi hev re berê xwe da Şamê û em çûne ser masê de xelkek ji me re nebêje win pkk ne de xelkek ji me re nebêjê Win beşekî mezin ji we ne Sûrî ne, de xelkek ji me re nebêjê siyasatne gelekî xelet we kirine berî her tiştî yanî win win bi navê Kurda hatine yan jî win bi navê rêveberîkê hatine ya ku herekê beşek ji pêkhatiyê deverê bi navê we îro diaxivin yanî ev jî pirsne gelekî giring in. Tişta ku îro tê xwestin Prensîbin hene divê em ji hevdu fêm bikin heta ser wa prensîbe em berê xwe bidine Şamê. Yanî wekû niha jî me anî ziman. Yanî em jî û ez bawer im Kurd bi tevayî jî dixwazin vê fêm bikin. Yanî Kurd divê herine Şamê bi navê pêkhatî xwe wekû pêkhatîkî Kurd Yan jî wê berê xwe bidine Şamê bi navê rêveberîkê, rêveberîke ku gelek em bêjin îşaretê istifham li ser siyaseta wê, li ser karê wê, xwe qebûlkirina xwe ji pêkhatiyê deverê re, ji pêkhatiyê Sûrî re, ji hêzê dewerdorê re, ji hêzê navdewletî re ev hemû jî yanî mîkanîzmin di pirseke giring de ye. Yanî di vir de heta weke niha hê hinekî me em nêzîkî hev nebûne di vî alî de ya doyê hinekî platformek Wekû ku niha jî me anî ziman, tê xwestin heta em karibin ew tişta ku cenabê te behs kirî, em bi yek reng û bi yek deng û bi navê pêkhatiyê xwe yê ku em ji ber fêhêt nakin, em berê xwe bidine Şamê û em karibin bi hêz, bi mîkanîzmeke hêzbûn em karibin ser masê rûnin û wekû pêkhatîkî biaxivin. Kekê, Kekê Nîzar tu dizanî di di nirxên Kurdan de jî û peyvên peyvên ez ji te re bêjim, Ku di vê çerçeveyê de tên kirin jî hene. Yanî gava ku tu mala xwe ava nakî, tu naxwaz tu nikare daxwaza avakirina malên din bike. Yanî pêşî divê tu mala xwe ava bike. Ya duyem jî dixwazim wê jî destnîşan bikim ku yanî niha li mesele li Sûriyeyê, li Rojavayê Kurdistanê ev proseya ku tê rêvebirin, Kurd divê yekdest, yekrêz da bikaribin li ser mêzê bi awayekî hêz bikaribin mafê xwe werbigirin. Yanî tu cara li dinyayê nehatiye dîtin mafê te pêşkeşî te bikin û tu ne amade bê ji vê yekê re. Kerem keke Kemî ser. Belê, ev ev ji xwe eynî ev e pirsa giring ya ku em têne ziman. Berê her tiştî mala kurdî divê were bihêzkirin, were bi birêxistin de heta em bi yek reng û bi yek bi yek. Xwestek em berê xwe bidin ser masê û pêkhatiyê Sûriyê re bi tevayî rûnin û ser çarenûsa xwe guftûgoyê bikin. Lê di vir de ev baweriya min e, mixabin ez dibînim bi rastî jî aliyê dî yê ku bi navê Rêveberiya Xweser ya ku bi ser PYD û hevkarê pê re hê haziriya xwe ji vê re nedaye ku wekû pêkhatiyê Kurd miamele bike. Ya doyê ya doyê em bênine ziman yanî aliyê dî em bêjin wekû Encûmena Neştîmanî Kurdî wekû hêzê ku ji dervî wê jî yanî çi ji wê tê xwestin di baweriya min de hinekî nerîna xwe jî wekû ku berî niha jî di warê stratîk de nerîna wê zelal bû niha jî zelal dike û ser kar dike ew ê ew ê rêxistina mala kurdî bibê serî. Lê astengiyê di serê di pêşiya vê rêxistinê de bi zelalî ez dibêjim ew in yê ku yê ku kontrol di bin destê wî de ew heta weke niha di baweriya min de ku em nekevine wî aliyê hinek dixwazin û hinek nexwazin lê ev heqîqetek e em bîne ziman ew heta weke niha hê me nikarî ku em bine serî. Ger tu bi kurtî bersiva min bidê Kek Nîzar tu zanî niha problemek di raya giştî de ev yek gelek tê axaftin ku Kurd rêxistinên Kurdan Rojavayê Kurdistanê jî wisa yanî peyamên germ peyamên xweşiyê bo hêzên erebî didin bo hêzên tirkî didin lê Bo xwe bi xwe yanî peyamên nêzîkahiyê di nav xwe de nadin. Yanî ev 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 problem çareseriya wê hûn çawa dibînin? Yanî hûn wekî enekese jî em bêjin li hêviya çi ne ku aliyê din gav bavêje ku bikaribe yekrêziyek yan jî yekdengiyeke kurdî ava bibe kekê Nîzar? Em em li hêviya wê ne û miletê me li hêviya wê ye ku ew prensîpê ku niha me behsê kirin, ew prensîp werne serî de em karibin li ser wa prensîpa berjewendiyê miletê xwe rajinê de û herin bi pêkhatî dî re guftûgo bikin. Ew prensîpê ku niha me bi zelalî anîne ziman hê va em bêjin vî aliyê dî Hê ser wa prensîba bi rengekî ceddî nesekiniye û tenê ji me re jî gotiye ev axaftinê min evê ku min gotî ser ragihandina ew tenê jî bes in wekû nimûne di aliyê vekirina wa ji pkk. Di vir de di vir de em ê nikaribin ne xwe jî razî bikin û ne miletê xwe jî razî bikin û ne hêzê li dewerdorê û ji derve jî razî bikin. Lê em hemû jî Li hêviya wî wextî ne û wê çareseriyê ne û hê wext jî pêşiya me heye, ev her sê mangê hinê jî û piştî wê jî belkî înşallah em karibin bi hêztir û bi xurtir em nerînê xwe baştir bêne ser hev û berê xwe bidina Şamê. Spas bo te. Kekê Nîzar Mûsa, endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yekîtî ya Kurdistan Sûriye ji Vienna li gel me.